Kapşonlu yelek. Anne ben hepsini böyle değil. Oh. Evet abi. Abi iki bayan bluz, iki kapşonlu erkek kırka. Abi bir bayan ayakkabı, bir erkek ayakkabı. Evet abi. İki bayan bluz, bir bayan gömlek. Abi şey abla. Bismillahirrahmanirrahim. Umut Kervanı olarak Batman'da kurulduğumuz 2005 yılından bu yana mağdur ve muhtaçlar için gece gündüz demeden hizmet yapmaktayız. Bu mağdur ve muhtaç ailelerin ihtiyaçlarını giderebilmek için e, şu an dünyayı etkisi altına alan Covid-19 sal- salgınına rağmen imkanlarımız dahilinde pandemi kurallarına riayet etmek üzere her aya bir iyilik ve bir yardım programı yapmayı hedefledik ve yapmaya çalıştık. Ekim ayında e, geçen ay 300 öğrenciye kırtasiye ve okul çantası yardımı yaptık. Ayrıca 140 aileye de gıda ve kırmızı et yardımında bulunmuştuk. Bu ayın yardım programı olarak da kış mevsimine girmemiz hasebiyle bugün burada 300 aileye kışlık elbise ve ayakkabı yardımı yapmak için hazırlıklarımızı yaptık. Şu an yardımlarımızı yapmaktayız. Bu yardımlarımız kapsamında aileler derneğe gelip tüm aile fertlerine uygun olan üst baş yani kışlık elbiseyi ve ayakkabıyı beğenerek alıp gittiler. Bu vesileyle bizler de onların sevincine şahit olduk. Muhtaç ailelerimizin sayısı günden güne artmaktadır. Şu an 13 binin üzerinde muhtaç aile kaydımız bulunmaktadır. Elimizdeki imkanlar bu ailelerin mağduriyetini gidermek için yeterli değil. Onun için buradan hayırseverlere sesleniyoruz. Umut Kervanı'na destek olmaları çağrısında bulunuyoruz. Bu yardım faaliyetlerimizde emek sarf etmiş ve destek olmuş tüm hayırseverlere şükran, şükranlarımızı buradan sunuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ev Komaliya me derneka me Umut Kervanê ji sala 2005 de heta nîkûveke îro li Batmanê ku xebat û xizmetê xwe dewam dike. Îro jî dîsa van xebat û xizmetê xwe me anî bicî. Malûmê we ye ji ber ku ev pandemî xastalıqî di nava vê milletî de heye ev xastalığa ku jê re tê gotin Covid-19 gelek însanê me di vê qûnê de mağdur bûn û ketine pozisyona muhtacê. Me jî meşxura gotibû sala 2020 de heta îro me gotiye her mehê em ê yardimekê bi vî milletê xwe re em ê nava vî milletê xwe de bela bikin. Ji ber wê mesela meha ku derbas bû me ser 300 heb öğrenciyê zarok ê mağdur û muhtaç ailê wanakê me gazî wanakê kirin. Hatin me qirtasiye û çanta me dane wanakê. Ji xeynî wê jî me 140 aile me aynı zamanda 140 aile jî me hem gıda polîsî me da wanakê hem jî me goştê sor me da wanakê. Îro jî di vê kapsamê de em ketine vê van rojê çile ku van rojê çile pê dest bikin serma dest pê dike vê mehê jî me got înşallah em ê cilê qişlik bi vî gelê xwe re em ê nava vî milletê xwe de bela bikin. Îro jî me gazî ser 300 heb aile kirin. Ev aile me hatine vê derê li gora dilê xwe ketine nava va cila ji xwe re ji bo zarokê xwe ji bo malbatê xwe ji xwe re seçmiş kirin û beğenmiş kirin û ji xwe re alî me da wanakê înşallah. Em ê vî hawayî înşallah çiqa xebat û xizmetê me çiqa alîkarî ji me re were ev xizmetê me ji me re înşallah dewam bikin. Malûmê we ye her me her sal her sal her me her roj însanê mağdur û muhtaç zêde dibin. Ana îro li ba me ser 13,000 însanê mağdur û muhtaç qeyîtlî ne. Qeweta me jî hetanî cîkî ye. Em dibêjin ku em vê derece em bangî van însanê me ku însanê xêrxwazin û hal û wextê we cî ye. Em bangî wana dikin, em dibêjin ûn jî werin van kom vê komaliya me Umut Kerwanî re ûn jî bibine destek ku em karbin em karbin hê zêdetir însanan re bibine yardımcî. Em vî hawê jî em bangî wan însanê me xêrxwaz dikin ji me re bibine destek û wekî dî jî ê ku di va qoniya de va van xebat û xizmetê me de û alîkarî dane me û me jî van alîkarî wana ke nava vê milletê de me bela kir. Em ji wan re teşekkür dikin. Xwe Teala ji wan razî be û Xwe Teala bereketê bereketê têxe malê wana ke inşallah. Umut Derneği gazî me kir. Yardımê hatine Xwedê xêra we bi hezar xêrî ke. Gelek cara li me yardımê dikin. Em memnûn in Xwedê xêra we bi hezar xêrî ke. Kî sebeb be Xwedê xêra we bi hezar xêrî ke. Û Xwedê bi destê we de bîne îşellah. Xwedê yar be yardimcî be bi we re jî îşellah. Wela me zav rakir me sê poşe têra zarokê xwe tevî rakirî Xwedê xêra we bi hezar xêrî ke îşellah. Ji bo çile ji bo qişliq elbîse ne. Me Umut Derneği Bakire me em ji bo hin cile hatin em û xwe xwe çakêt şal û farîne. Ba xêra kiriye Xwedê Teala xêra we qebûl kê. Umut Kervan gazî me kir em hatin ez û diya xwe em hatin sonra me cile ji xwe re stand me qazaqek tîşort mont ayaqebî ji xwe re stand Xwedê ji we re razî be.